Bernama Bajar û Mirov îro hinekî gundekî hem li dîrokî ye hem jî bi çand, çandin û cotkariyê gundekî zêde zêde ku tê ziman gundekî bi nas e. Em ê niha ji berê xwe dine gund bi dengbêjiya wê, bi jiyana wê, bi çand û çandina wê û cotkariya wê. Bernama Bajarê Mirov li îro mêvanê li gundê Wanê li Pîrsolanê. Kekê Adil, hingî gundê we ber bi ku çandinê û cotkariyê û ber vê yekê bextewar in. Belê. Na serî de ji mesela hingî wekî em nav gund geriyan Jê re dibên kele xirab ne wisa? Belê kele xirab dibêjin. Kele xirab. Belê berê de dibêjin kele xirab. Kele xirab hingî em berê xwe bine dîroka kele xirabê ev gund 2000 salî ye. 2000 sal e ev gunda Qurulî ye. Gundê kevn e. Yanî hê digêje ku dîroka Urartu ye. Belê digêje dîroka Urartu. Belê niha bi Tu pîrsolanê ça dibînî ber bi ku çandinê, ber bi ku yê dîrokayê, gundekî çend salî ye, li taxa wê kê, derdora wê kêjan gund hene. Êdî dî dest pê bike. Gundê Pîrsolanê derdora gund Sarî Mehmed heye, Rihmîn heye, Abkulax heye, Qûç heye, Kebabîk heye, Mezre heye, Daxwêran heye. Ewa kora ha ayrî ye. Ewa baliyê Muradî ye ew kora. Belê. Se Muradî ye. Gundê kevn in. Ê gêçima me jî ha se çiftçîlix ye. Gîhayê dikin. Nan e, ekin e. Ê nanê me jî wisa niha nanek zêde nîne. Berê av tune û av teze hatiye ava me jî zêde avek ri nîne. Erdê me wisa erdê avê bi xwe nîne. Nehatiye tewsiyekirin. Dolmek avê dixwe çar dolmî avê naxwe. Gundê me gundê kevn e. Berê de erazî wê hema ha wisa owa ye. Yanê rind e, temîz e, gihayê wî, nanê wî zaf rind e. Gêçima me jî hema ha Bi tirpanê, bi dasê didirû berê cêla me digotin gêle. Dewarê gêle hew me xerman dawî te ser hew bela dikir dida ser gêle dikir. Rizar sikar dibû li ga girê didan. Ja me dibir êvarê diçêrandin. Berê wana girê didan. Parto sawirme berê tew kes nezin parto sawirme berê niha serê xwe rakir parto sawirme bû ku ew çi be. Parto sawirme berê tune bû. Bi gêlê dikirin gêle em jê re dibêjin gêle hûn çi bêjin em nizanin. 10,000 berê niha me dewarê xwe dibinin diçêrandin çaxê em dihatin wextê bêdera me jê re digotin bêder. Deyê wan bi çirpiya girê didan Girê didane ser qame hebû, cercere hebû lê siyar dibûn. Pê hûr dikirin. Îja me tîq dawî te ser hev da bi şena ber bayê disenîn îja ka bayê niha were gav ki de were îja wisa me dida bayê em ber wî xermana xwe en az 15 20 roj mehek diman. Nan erdê dima îja tîqê genim dimana erdê dora tîqa kifş dikirin. Digot îşe em bona nedizin. Got bira nedizin îja em ber radizan. Me îja dibire dikana. Weş para xwe li da. Erê para xwe li da xwe em dibare berda. Û gêçima me wisa bû. Yanî xweş û berê zemanê berê zevî niha yanî erê niha her tişt heye ema zemanê berê daha xweş. Yani dema berê ew bû tenê Bi çina xwe nedikirin, hevaltiya xwe dikirin, dostaniya xwe dikarin. Ne wisa di? Belê, me bi çina xwe dikir, ya çaxê me xermanê xwe radikirin, îja germê xwe me dibir dişûşt. Germê xwe îja me dikire çiwala, çiwal hebûn. Me dikire ereba, erebe hebû aş hebûn, me dibire aşa aşê avê. Em çûn şevek na heftekê zêde berdiman. Îja sira bû. Ka îro sira wî ya sibê sira te îsa sirayê de aşan hebû gazî dikir her kes diçû. Yanî en az yek meriv şevek di şev aş da dima. Aşê avê bû. Ê niha na, niha hemû îşê ceyranê ye, îşê evê ye. Berê wisa bû. Belê. Ew aşê avê bû, nanê wê jî tehm bû. Diha rind, tehma wê rind bû. Belê. Tehm bû. Belê, niha jî hine ciya hê heye, hê yanî dewam dike. Hê jî aşê avê rast heye. Heye, aşê avê hê heye hine ciya. Yanî tu bêjî çi hebe û berê. Berê xweş bû. Berê diha zemanê berê xweş bû, berê rind bû. Ê îro Yani te tiştekî gelek xweş kir. Te got yani du kes ku ber Belê. Zeviya min re derbas dibû. Miheqeq ê alîm bikiran heta xilas nedika neçû. Na niha yani ewa tu derê nemaye. Yani ew hevaltî, ew yekîtî, ew ji hev re kar kirin ew nemaye îda. Berê wisa û berê me em cîkî bixebitiyana Tu bihateyî ba min, îş tune, min digot îş tune hewa ne hevalê min e, tu nerî xebatê ez jî naxebitim. Niha ne efsane. Hinek behsa ew miletê gund, gelê gund. Wekî çi ser wî çemî, wî çemî de çi çê dibîne? Yanî hirşîştine, pez şûştine, yanî ew çem tenê yê zevîavdanê nîne, ne wisa? Ev çem nexêr. Me bext dibirin dişûştin pez. Bext dibirin dişûştin em jê re dibêjin bext hûn çi dibêjin em nizanim. Dişûştin paşê me anî ja bext dibirîn liba bexa difirotin bext spî çîl dibûn niha kes ewî jî nahebîne. Liba bexa difirotin. Berê wisa bû em çûne ser avê em pênc şeş heft çaxê dibû germ temam çûne ser çem dikene avê ça her denizê. Em dikene avê hetanî Hewa heba germ heba em sêja me ser qumê em çû me no qumî de dileys hev no qumî de çal dikir. Bi hev dileys heta esrek direng paşê em dihatin. Yani em wisa dibûn ber tavê berî dibûn. Hev me qalik da heqa ber tavê em dima. Berê wisa bû. Berê yani zewqa berê ya niha ya berê diha xweş bû. Miletê berê hij hev dikir. Rast. Hev ra rast bû. Yani Çar heb cîkî ma miheqet çar hebê dî ço xwe digihanê digo ku ew merva çi sihbetê dikin çi em her xwe re xeber din em ê xwe re sihbet bikin ê em êvara me dileyst em ê me bileysta li hev da hetanî nîvê şevê yanî îşê me leystik û me li hev dida îja arekî digo topa dara arekî îja me ev çaxê zivistan jî me xwe digihande evê ser xîzeka xwe dişqita bersa. Piçûkta te de kêjan leystik hebû? Leyska piçûk xwe ez dibêjim tevî çaxî me jê re digotin taxok da xîzeke de me jê re digotin taxok em çûn serê kele xiravê kela kara xwe me xwe berda heta devê çem em çûn. Vira em çûn dihane nav gund em dikutan digo we xwe şil kiriye hû bûye av bûye zirvik heta nîvê şevê îşê me halê me hebû. Îja me cana li hev bikuta li hev da em dihatin. Sibetirî ser çûne bo hev eyne sot leyst hev dihatin eyne hev dihatin eyne xwe Bi hev lê zemanê berê wisa bû. Niha wisa nîne. Ez ji divê miyanê hingî li dostaniya berê hûn bibînin hûn îro jî ji zarê xwe re û jiyaneke serfiraz û serbilindî ava bikin. Ber wê yekê em jiyana te de serkeftinê dixwazin, serfiraziyê û xweşiyê dixwazin. Xwedê ji te razî be, teşekurê dikim. Ez ji we re zaf zaf teşekurê dikim. Em spasdar in gelek zaf. Ser serê me hatine ser çavê me her daîm ji we re canê me feda. Gelek zaf. Kekê Zahir hingî li gunda de tiştê sembol hene. Belê. Ew sembol pezxweyî kirine, geha dirûn e û pincara wê ye, hêşîna wê ye, xweza wê ye. Niha ji gundiya jinekê behsa tirpankêşa te kir. Got tirpankêşekî ku zexm e, xwe zêde ye. Me got. Tu kurtaynekî behsa şu tirpanê bike. Tirpan çi ye? Tirpan tirpankêş kê ye? Tirpankêş berê tirpankêş zaf bû. Belê. 20 sal pêşan her kes tirpan dikişand. Niha dezgah dekene kes tirpan nakişîne êdî. Ew jî qerarî yanî. Awela 20 sal êdî me tirpan terkandiye. Dezgah derketine, bîçer derketine. İşte ev qira geçim wê sat dikin. E tirpankêşenekî ku sanateke jî hengî Tirmene sanateke, çandekî jî yanî çandeke. ez gerek hûn jî dest lê bernedin. Em jî dest lê bernadin cihê hay ev nebe em pê tirpan disa didûn cihê zaf asê be yanî cihê motor neçine tê biçe neçine em bi tirpan didirû. Erê. İşte me jî qirariye yanî. Tirpankêşekî baş bi çavê te gere ça be? Gere tirpankêş gere zaf baş be gere zaf jî hat be 20 heb pey here. Tirpankêş yê berê ha bûn. Niha êdî kes tirpanê nakişîne yê niha genc yê niha zêde naxebitin. Na na bi çavê te tirpankêşê gere yekî çawa mesela û sîqala xwe tirpan girtina xwe bigire heta gele rin bigire heta milê xwe were tirpana xwe rin bikute rin sîqal ke rin bidirû. İşte tirpankêş ev e. Lasay çiqa fire be û Lasa çiqa belê belê lasa çiqa mez heqê tirpêjê hinde de. Heqa tirpankêşeke baş e. Belê belê. Lasa te çend gav bû? Lasa min yanî Mîtûk di mîtûk belkî hebe yanî. Ew nêzî Belê hebe sa belê. Na çar gava yanî zaf na di metre filan çar gav hene. Belê. Di metre di tê çar gava. Na gelek kes divên eva çi ye gelo? Eva dêjin maçik e, eva kevre pê sîqal dikin. Çakû since heye pê dikutin. Yanî tirpankêşe gerê ewilî çi bike? Tirpankêşe ewilî çi bike? Serî de çi bike? Serî de wê re tirpana xwe temîz bikute. A kuta caza wê pê sîqal ke. Vadê sîqal ke cayê dest xwe de ca bidirû. Bidirû ne sa. Belê. Na mesela tirpanê de ji vê derê gelê hat tiştê ku hûr hene. Ew ê hûr hene. Mesela ewa Ewa tereziya wê ye gelê. Ewa tereziya wê, ewa destiye, ewa jî Ew wî ye. Tampalo wî ye tixne bera va neheze. İşte ev jî ew wî ye. Tamam. Te çend sala tirpan tirpankêştî kir? Tirpankêş me zaf kişandiye yanî. Çinandina giha zor e yan ya genim? Ya giha zor e. Ya giha zor e. Nese te las jî kêşand. Las kêşandiye ya genim jî normal e yanî. Ev jî zor e neheq. Yani hem lasvan hem tirpange. Belê. Jê dasa te ça bû? Dasa min ser re tune bû. Min dasek wisa dikişand, gurzê mezin çê dikirê, zaf dikişand, êdî das jî tune. Tu niha mesela hingî ew tirpankêştî bêguman ku wekî te dikir tu diwestî jî. Belê tabii me diweste ja di me rê Niha mesela hingî niha bîçer derketine zêde ku giha dirûn bîta berê nîne. Ne xê niha nîne niha rehet e niha bîçer derketiye niha xweş e. Na îşê berê yê 20 rojî niha 10 roja dike. Yani her tişt qolayî bîye, zaf xweş bîye, niha zaf rind çê bîye. Lê zevê te pirsim wekî ku bîçer didirû. Tî de kar hemû ku dike ser milê bîçerê, ser stûyê bîçerê. Ji te re kar namîne. Tu bîra tirpanê dikî yan na? Dikim lê nakim. Hinek dikin, hinek behsa wê hevaltiya xwe tirpan kêştiyê bike. Erê dikin yanê tirpan ziya barê xweş bû, bereketa wê hebû. Niha êdî kes tirpanê nakişîne. Tu pîrsolanê ku tu ji me re behs bikî tê behsa çi yê pîrsolanê bikî? Wala çi behsa pîrsolanê bikî? Pîrsolanê heyan xweyî dike, pêz xweyî dike. Ondan sonra gelera wê ser heyan e, ser mol e. İşte gelera wê jî ev e yani. Başka tune yani. Tamam baba güzel. Te bo me tiştê gelek xweş parve kirin. Daviyê de tu hez dikî çi bêjî, sonê de çi bêjî? Wala sonê ser çawa hatine, ser ser hatine. Xwedê ji we razî be. Xwedê îşê we lê bîne. Gelek sağ spas dikim. Xwedê teva îşê we be. Xalê Mehmûd. Ha canê. Engî li gundekî de semboleke ku pir hêja jî û pezxwîkirin û şivantî ye. Na keda te kedeke gele şirîn e. Kedeke helal e, kedeke pîroz e. Pêxemberê me şivantî kiriye. Ma min tenê feqîriya xwe tenê şivantî nekiriye. Tu çend sal e şivantiyê dikî? Şivantiya te ça derbas dibe? Yaşê min. Hatiye 60 70 salî. Tam 70 ye. Deza dehê wî ez zar bûme. Piştî eskerî ez hatime çûme be pêştaz dande me heta roja ela îro de be pêş. Bo te hinek sebreke ji ne wisa? Sebra min derno ez neşme ber sebra min derno. Hinek behsa şivantiya xwe bike hingî tu pezê xwe diçirînî. Ez pezê xwe Heta niha çi hatiye serê te gelo gur ketiye pez te neketiye. Gur ketiye nav pezê min kelbê min jî hatîne kelbê min berne gura kelbê min sê ça hebin. Ez bi şev pezê xwe radikim şevînê şevîn dikim tînî dime guherê pezê me nîvro dikişe tê dana. Jinkê me bêrîvanê me pezê me didoşin. Ez ê niha pêz berozdan kim her me çiyê çiyê cake dibînim hoz kim ez ê pezê xwe rakim her me dozdanê. Dozdanê biçêrînim birayê xwe re bêjim ew ê bexvanê her re be pêz ez ê her me be pêz heta sibê sibê dîsa pezê xwe rakim werim. Bîn me se ava dime mexer. Çend meha tu pez dibî çolê? Xwedê heta pênc meha pezê me were dana. Pênc meha em ê bidûş. Rojê çend dana tê dana? Du dana tê dana. Niha a niha hatiye dana a niha ji were em nadoşî dî. Me danek dotiye îdî em nadoşê. Danek ji da bexa. A em danekî bexa bernê. Niha em ê bexa bernê bi her biçênî bîn were hoz kim. Bexvanê here be bexê xwe ez ê ji her me be pezê xwe. Belê. Xalê Mehmûd hingî li Pîrsolan gundekî gele xweş. Wele gundekî xweş e, dozdan e. Tu ser Pîrsolanê tu çi bêjî? Wele ser Pîrsolanê yanî eşîra wî baş e. Gundekî xweş e, gundekî temîz e, gundekî delal e. Cînarê me hemû jî camêr in, îstan in, meriv in. Yanî yê nebaş nav me de tune ne çok şikur Xwedê re. Timamî miletek temîz e, miletek baş e. Aliyê me de em bêjin. Em ji xwe re digerin şivantiya xwe feqîrîn da. Xalê Mehmûd mesela nêz ku tu behs dikî ku 56 sal e ku tu şivantî. Herê wele şivan. Bêguman ku gele tişt hatine serê te jî. Tabii tabii. Şev û roj tu rexweş kirî tu ew kir. Roja ku gur kete nav pezê te. Bo me hinek behsa wê rojê bike. Wele roja gur bike nav pezê min de jî dezê hene peza dige. Xweyê pê. Roja ku bîra te da be. Roja bîra min da. Yani kêjan roja tê bîra te ew bêje. Gur dikete nav pezê min de, ez şevekê bi şev di çêrî pez çêrê de dikete nav de, guherê de nika bikeve tê de, kelbê min nedî. Kel bi min re nemabû, hatim ne guherê mabûne cî de. Gur kete nav pezê min, heta min qazî kûçika ke hala ha hala, yek dudu xwarê. Gundiya got ça bûye, min got wele gur kete nav de, dudu sê xwarê. A wele gazî kelba kir berdo nav pê de dexist. Ya jî me çi em xwe re dibine şivan dixebitin qazanc dikin ha di hevgerê min jî hene çok şikur Xwedê re wele çarin. Du du zewicîne li min cida bûne. Min du hev ji tev nîşan kirine du bûk hê min neayne. A bi xêr selametî be. Bigihîjin biraz meqsedê xwe bûkê te û kurê te, keçê te. Wele qîzê min jî baş e, kurê min jî baş e, keçika min jî baş e. Ê dotaniya xwe dike, pedê me didoşe, em pedê xwe îdare dikin. Çok şikur Xwedê re. Yanî sebreke Xwedê ye du em me da. Şivantî karekî pîroz e, karekî serbilind e. Karekî xweş e, karekî delal e. Karekî serbilind e û sebr e jî. Erê wele sebr e. Nameste îro ji te re dikana zêra ji we kin. Bêhna te. Na bêhna min deno îllahîm ez be avî pezî bim, ez ê be ava peza temam zêrê min e. Belê. Çok şükür Xwedê re. Tê daviyê de û ji sonê re ji ser şivantî gundiyê xwe gundê xwe tê çi bêjî? Wele ez ê çi bêjim hema ez camêrtiya wan dixwazim baş in ew kin ê jinka min jî zaten ez hema hez dike bim em me şivan be pêz bim. Dibê neçe xebat mebat tê tenê karî kalemêrî ya jî. Bîra te dike gelo? Bîra te dike? Bîra min dike lê bîra min dike. Erê wele bîra min dike. A ya jinka min jî yanê zaf bi ewka min dane. Dibê hema neçe cî ke min xwe re be pêz be ez be pêz dibim. Yanî keda xaleta meta min jî gele ser te. Keda wî helal e lê. Xalê Mehmûd te tiştek gele xweş bo me parve kir. Te ser jiyanê, ser heyatê, ser şivantiyê, ser gund. Em ber wê yekê spasdar in gelek sabî. Erê wele xweş e temam. Temam tu jiyana xwe de bimînî xweşî. Ser çavê me hatî bi xêr hatine bi xêr xweşî. Ser çava xêr û Xwedê îşê welê bîne. Belê gundê Pîrsolanê ku her weşîna xwe, her birista erdê xwe û kifşê jî li vê derê bihişta ku çandinê ye. Ew çandin, ew çand jî, ew cotkarî jî hê dîrokayê digihêje ku 2000 sal berî niha hê ku dema ku şaristaniya ku Urartuyê. Niha em ji wekî kuçê derbas bûn, em ji rastî xana Bedîle hatin. Meclinê herî ew jî tirşa xwe hûr dike. Bi mêvandarî em hatin, bi rûyekî ken, bi dilekî germ. Me got em ji wê bipirsin ka yê ser gundê xwe çi bêje, ser tirşa xwe çi bêje, ser ku dewlemendiya gundê xwe çi bêje. Xana Bedîle merheba. Merheba. Çawan in baş in? Xwedê ji te razî be em baş in. Xwedê îmanê bide te. Tu jî baş î çawan? Gelek sax bî spas dikim. Silamet. Sax bî. Gundê xwe re nêrînê we gele gele ew ê dîne. Yanî hingî gundê we gundekî dewlemend. Dîroka gundê we diçe digêje hetanî ku 2000 salan. Ber bi ku çandinê, ber bi ku cotkariyê. Ewilî henî ser gundê xwe tê çi bêjî? Tu gundê xwe ça dibînî? Wele gundê me xweş e. Gundê me yanî zav yanî bi dilê te gundekî xweş e. Gundekî yanî yanî zav delal e gundekî. Ah. Ê. Hingî em wekî vira derbas bûn te û ji xana Soylemez we hem ji îşê xwe dikir hem jî sohbeteke xweş navbera we hebû bi kenekî we bi dilxweşiya we. Ez dêm xana Soylemez jî hevala te cînarê te û ji te hatiye aliyê te ne wisa? Qîsxala me ye. Ê dê baş e. Em ji niha tek ev navê vî gihayî çi ye? Te ji ku haniye? Tu evê hûr dikî tu çi dikî? Sey daha ji kurtayê kurtayê bêje. Zeriyo da nav mêrga da em tînin em diçinin. Em tînin çê dikin. Dixine gêra, dixine nav zewze mewza, dixine nav tişta çê dikin dixwin. Ew navê xwe ku hildide jê re dibin tirşo ya? Erê tirşo. Tamayê tirş e ne wisa? E tirş e. Tamayê her yanî çi bî ji dixine tê û diha xweş dibe. Goşt, nîsk, her tiştî dixine tê. Ji xêncî tirşoyê gundê we kêjan pincar hene? Wele hêliz her pincar jî hêliz heye, menda seridî heye, tirşo heye, çi bêjî heye, catrî heye, pûng heye, her tişt heye. Hûn ew ê ji xwarina xwe ne hemû ji wan pincera de ew dikin ne wisa? Wele em çi bêjin rehena xwe em tînin hûr dikin, dixine penêr. Bes an pincera ji me re bikin. Wele em hûr dikin, pincera em tînin reha digirin, davijine penêr. Penêr xwe digirin, pê çal dikin. Wekî tu bûktanî hatî vê derê. Te çi dikir, ji gundê te ça derba? Me çi dikir, me bêder dikirin, me çiwal çê dikirin, me werîs çê dikirin, me na her her û tendûr da dida, me nan dipet, me pale rê dikirin. Wele wî çaxî isa bû, wextê me de isa bû. Me gêle dikir, me yanê me wî çaxî isa bû. Îdî niha wextê wan de jî niha daha xweş bûye. Wextê me Zemanê berê yan yê niha? Zemanê berê ne xweş wele yê niha xweş e. Yê niha xweş. Wele yê niha xweş e. Zemanê berê em zaf dixebitîn. Em em zaf çirmîş dibûn. Lê zemanê niha zaf xweş e. Yê niha tiştekî nakin. Heta êva xwe re rûdinê gîskî dawîjne wan dera ew e bira zemanê me ne xweş bû. Erê ber bi xebatê hinekî ji karê we hêsayî bûye. Ew tiştekî rast e. Erê wele wextê me de em zaf dixebitîn. Têkilî navberiyê we, xeberdanê we, cînartiya we jî bi ta berê yan na? Na welleh cînartiya me eynî bi ta berê ye niha zaf xweş e. Yanî berê jî xweş bû, berê daha xweş bû cînartiyek niha jî xweş e. Temam dê gelek sax bin. Ser çavê min. Em ji we re dibin ji we re ji quwet be û bereket nav xwarina we keve. Xana Soylemez ji te re jî alîkariyê te hevaltiya we gelek sax be spas dikim. Diyar tê ser wê hevaltiya xwe, ser wan topa xwe, ser gundê xwe tê me re çi bêje? Lê em pişt meyteyê tên top dikin zara. Em têne hine cara çavgotinê hine cara qapax hine cara bêlî hine cara jî gol leyzin. Lê em pişta hewên yek derdê hev em diçine cerda. Yani hevaltiya we yek pirsgirêk derdê kê hebe hûn diçin bal wî ne wisa? Em diçine berda. Yani ji pê re xeber din çi dikê çi nakê. Lê em diçine cerda. Tu dixwînî? Tu wekî ji hingî hişê te de çi he? Tu xandinê tê bî çi? Wela xandinê de heke bibim bibim hez kim bibim mühendîs nebim jî em ser gundê xwe. Ser gundê xwe ne sat. Gundê te hinekî ser ku axa xwe ser ku erazî çandina xwe zeviyê xwe hinekî gele baş e. Diyar tê tu çi hez dikî bêjî hevalê xwe silavê xwe ji wan re bêjî çi tu hez dikî hevalê te çi bikin çi nekin ji bixwînin nexwînin çi bêjî? Wala bila pêşiyê bixwînin nexwînin jî dî em bilane ser arê xwe malê xwe. Ser koka xwe ser gundê xwe ne wisa? Ne baş e. Na ew ji hevalê te Ehmed ez divêm. Erê Ehmed merheba çanî? Keyf hal? Ehmed tê çi bêjî gelo? Ser wan leyîstika ser wê hevaltiya xwe ser gundê xwe tê me re çi bêjî? Wala em şeqê têne topê xwe şine sahî de ne cana xwe te top leyîzin şine mala xwe. Şine mala xwe. Navbera te hevalê te ara te hevalê te çane? Baş e. Baş e. Tu mala xwe de ji malbata xwe ji malê de tu alî dê bavê xwe dikî alî birayê xwe dikî eş gund. Wala îş tene em xwe tê top leyîzin. Hema top dileyîzin. Başka çi te? Kekê Ferzende te behsa xortaniya gund kir. Ji xortaniya vêrê jî hingî hevaltiyeke gelek cuda ye, gelek xweş e. Yanî hevaltiya ku ya ku hebûnê wateyê de çi hebe ew hevaltî heye. Hinekî behsa xortaniya gund bike. Pêşiyê zar behsa zaroktayê ji xwe zaroktayê bigihêje xortaniyê. Belê Xwedê va tê berê piçûktayê zemanê wan zaroka da em zarok bûn yanî wextê mûne gen ê tabî kî daha xweş bû daha em bêjin bîlika me bû yek daha em tev çûn tev hatin yanî dawet baş şîn baş şayî bû em tev digeriyan yanî xweşî bû elhemdulillah. Gundê me baş e, em gundê xwe razî ne. Leyîstika wan zaroka wekî tu ji kuçê dibînî ji xwe re dileyîzin. Belê belê eynî sat kebîra me eynî zaroktiya me jî hema eynî ha derbas bû. Tabii ya wana daha xweş bû ya me berê em bêjin zêde sa ahim şahim nebû yanî tabii îmkanê berê yê niha yek nebûn. Îmkanê niha daha xweş in yê berê hinek zorlix hebû tabii kî. Li xortaniya gund çi dike? Xortanî xwedê em xortanî em heyvên re ulaş bin çiftçî mesela se erazî se erazî xwe em bêjin heyvên re ulaş bin erazî re ulaş miştî bûn. Niha ji gundê Pîrsolanê hingî dîrokê digihêje ku 2000 sal e. Belê. Dema ku şaristaniya Urartuyê ku tu dizanî ku şaristaniya Urartuyê Zêde ku dest ku şer neda. Hemû ser çandinê, ser cotkariyê, ser ku ji heyvan xweyîkirinê, pes xweyîkirinê, debarê ew ê dît. Li gundê we jî hingî li vê derê gundekî dîrokî ye ber bi ku çandinê, ber bi ku tarimê yanî. Belê hemû belê. Niha ne ji behsa eraziyê gundê xwe bike, behsa ku çandina xwe, cotkariya xwe, hinek behsa wê bike. Belê wale berê yani tabii zamanê berê kal baba da em bêjin zamanê cotkara bû mesela cot bûn eraziyê me yani rim verim mesela diyelim niha me ew ceha çandiye ew vêdeyê maşallah hemla vermayê rind e cehê me em destekê me rind tên elhamdülillah ya berê jî tabii zamanê niha motor hene yê berê cot bûn heywana cot dikirin daha vermayê zêde bû yani daha em bê destekayê zêde me hildida yani. Li gundê we dikeve kê derê? Yanî derdora gundê we kêjan çiya hene, kêjan gund hene? Derdorê gundê me mesela em niha hudûdê heft gund dora me ne. Em ser riya heft gundan in. Riya heft gunda tê gundê me re derbas dibe. Mesela diyelim Rehmîn heye. Sarî Mehmet, Ablax, Mezre, Kebabîk, Dambat, Qûç, em bêjin Axdeça, Daxêran, Reşan hemû tê gundê me re derbas dibe. Em bêjin ewa çiyayê hanê Hesen Tap tê jî. Hesen Tap. Hesen Tap tê jî. Vira çiyayê Reş tê jî. Çiyayê em bêjin Reş tê nê. Em ê ondan sonra ji Kurexiyar tê jî nê. Ew çiyayê dev dorê me. Yani ew hududê me wan herf gunda çêmûk ke mesela dese diyelim. Ondan sonra mezra me heye da te piştê da. Hududê me Qeregundizê dikişe yani. Hududê me heft gundan orta ser ya heft gundan in yani gundê me. Li jêra gundê ew çem derbas dibe. Belê. Çem navê çi ye ji kê derê tê? Niha ew çem Salî Mehmet Berajî tê jinê mesela. Ew çem bû niha jî bûye beraj, bûye sulama gundê me re. Em bêjin hem diçe aliyê tîma re hem jî em bêjin ewa çewra me pê faydala mêş dibe. De baş e kekê Ferzender em jiyana te de ji gundê te re jî û serbilindî û serfiraziyê dixwazim bibînî xaşê. Pîrsolanê tenê ku xweza xwe binî axa xwe ne ku bi rengîn, bi çandina xwe, bi çanda xwe tenê na la xwe jî ku bi dîroka xwe, bi dengbêjiya xwe jî tê ziman. Niha ji bal min Dengbêjê gund li xalê Cemal heye. Em ê hinekî ji wî pirsin ji ka nêrînî dengbêj û çavê dengbêj û dengê dengbêj li gund ça bîne ziman. Em ê ji pirsin piştî wê jî ku em dengbêjîke ku dengekî zelal û dengekî xweş li bo we pêşkeş bikin. Mame Cemal merheba. Merheba. Çawan in baş in? Canê te sax be. Tu ekîba xwe va ser çavê min re hatine ser serê min. Eva îmkana hane ku we ji me re tanitmişkiye zaf ji we teşekur dikim. Xwedê hûn we serfiraz ke hûn her hebin her daîm evê îmkanê me Kurda ji me re em bêjin bine gustermîşkirinê bine zanebûnê em pê zanebûna xwe diha çê bikin diha pê bilgiya me çê be. Gelek sax bin. Em ji hingî wekî tên ku em rastî we tên em ji we re xeber didin. Em wê dilgermiya we, wê rûgeşiya we, devkenî û rûkeniya we em ji wê dibînin, em ji hê we zêdetir pîroz dibin. Ber wê kî em ji spasdar in ji we re ku hûn hûn tenê ji me re behsa jiyanê nakin û behsa dîrokê dikin, behsa çandê dikin. Hûn henî giştî hûn her tiştî ji bo me dînin em ber wê yekî taybet spasdar in ku mêvandariya te îro jî. Hûn ser çavê min bên. Gelek sax be spas. Mame Cemal hingî gundê Pîrsolanê gundekî dewlemend e. Dîroka wê digihêje ku 2000 sala ku hingî diçe ku ta ku ji şaristaniya Urartoyê di. Belê. Me bi çavê şivan hilda, bi çavê mixtar hilda, bi çavê zaroka hilda. Ez hez dikim hingî tu bi çavê dengbêjekî jî tu gundê xwe ça dînî ziman? Gundê me gundekî dirokî ye, gundekî zaf xweş e. Bîrlixa me, tifaqa me zaf rind e. Yeşilixa gundê me, eraziyê gundê me temamî na mesela em bêjin erdê wî sûlî ye, em bêjin vêrima wî heye. Zozanê me hene, em malçîlixiyê dikin, pez xweyî dikin, dewar xweyî dikin. Ji te re bêjim dîroka me zaf rind e. Yanî tifaqa gundê me elhemdullah temamî Kurdistanê îro bîrlixa wî na zemanê berê tabî çûn şer dewê berê çûn. Niha dîroka me zaf rind e. Em ji gundê xwe zaf memnûn in. Ji te re bêjim em ji gundê xwe razî ne. Bîrlixa me zaf heye. Muxtarê me merivekî delal e, zaf baş e. Temamî cîna ra em hev ra yanî eşîratî diye me ji ortê ra kiriye. Hema kurd olarak em birayê hev in qasê bira bîrlixa me bîrlixa me tifaqa me elhemd ji Xwedê ra heye. Yanî hûn dibêjin û hevaltî dostaniya me ne ku xûnê ye, ji dil e. Ji dil e belê. Dil e. Belê belê belê. Ya ku herê ku mezin ya xweş jî ew e. Belê. Ya ku hingî ku girîng jî ew e. Xalê Cemal hingî ku Li her gundekî ku dengbêjek hebe, li haja wî gundî dîroka xweş dibe, jiyana xweş dibe. Wekî kurî tu behsî çîrokekî dikî nav dengbêjê de, dengbêjiya xwe de, tu tenê bi dengekî zelal tu dilê wan xweş nakî. Tu hingî digihîjî mejiyê wan jî, tu digihîjî dilê wan jî, tu digihîjî çavê wan jî. Bo çi ew wê çîrokê de û haja wan dîrokê hede. Tu çi dibêjî ser dengbêjiyê, ser dengbêjiya xwe? Li ser dengbêjiyê, dengbêjî dîrokekî me kurdan e. Yanî ew ê pêşiya me ku derbas bûne, ça bûne, çi hatiye sêrî, ça derbas bûne, çi kişandine, çi zulm kişandine, zecir kişandine. Evana hemû tarîxê me dengbêj me re tîne ziman. Ku dengbêj nebe em vana indak dikin. Rast. Evana qe mesela em bêjin îrok dengbêjek ku kilamekî dibêje mesela dibê filan tarîxê de habiye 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 ew tarîxekî dîrokî ye ji me re. Bilgiya me pê zêde dibe. Mesela zanebûna me pê zêde dibe. Dengbêjî wiha ne mesela dengbêj Weqasî ça ku ji Evdalê Zeynikê heta were bigire Şakir, Zahir, mesela Husenê Urganozê evan mîrasê hanê hiştine ji me re, em jî heta biqedin ji destê me were, em ê jî ji yê pey xwe re bihêlin. Bira eva dîroga hanê neyne qeybkirinê. Yalanis tek ricakî. ez dikim evan dengbêjên me ku em bêjin tabî heçê kilamekî bêje baş tacê min e. Ji wan re gotina min ez dixwazim mesela dîrok pê zêde be yalan bira xirab nekin. Bira şîrovê xwe tev nekin. Bira şîrovê başka tev nekin, xirab nekin. Ji te re bêjin mesela Zahir çawa gotiye, hinek dibêjin eva kilama apê Zahir e. Ê hema apê Zahir wisa negotiye. Tu jî notê apê Zahir bêje, wexta nizanî hîn be paşê bêje. Eva kilama Şakir e, eva kilama Frankesê ye. Gerekî vana xirab nekin. Ay, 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 Îro bira min dê sibe bû li me bela dikirin. Sewqa kaxezî van koyliya Bira teblîg dane muxtarliğa el hemû ciyan Me dê lawê bava berav dikirin Sulus dibirîn komarî kesmîş dikirin Xistine qere vagona berê wana dane Îstenbolê Selîme qişlesê nava ecemiya Bêra min dî bavê kerem keke çerxe li nizamiyê li nobetê wê digeriya Bêra min dî qol qolî mû kene nav çawuşo onbaşiya Bavê kerem gola bidin xatirê Xwedê Îro çi bû çi qewimî wî çi ciriya Got çima tu nizanî mektûbekî ji memleket hatiye Îro ketiye destê wî rutbeliya wî Tê da nivîsîne dibê cema feqî kewa goze wî direviya firar wî. Gelo reva ji ma feqî kewa goze rast e wî yan derewîn e wî. Got korayê bi misto da were eskeriya hikûmetê li viya misto dimîne. Reva ji ma feqî rast e li wî derewîn e firar wî. Îro min dî weva zilama ketiye rê û dirba dike wî dilezîne wî. Bira xwe bi gomika hemoya ser kuleka xwe re wî digihîne wî. Bala xwe daye çerxe û kerem zarin digirîn hudûrê wî wan tunîne wî. Dayika min sojê re dibêje dibilîne gola û bira pîrka we xêrê ji bavê we nebîne. Eskeriya hikûmetê li hêviya bavê we dimîne. Kê li dewran û zemana dîtiye bîstiye pîra bê memik yê çawa zara çilî bihewîne firar. Min dî ava dila me destmala xwe de xistiye wê sira bi ser da dibarîne. Peya bû derê derî got dayê tu bidî xatirê Xwedê reva cema feqî ke o goze rast e yanî derewîne wî. Got law îro çend roj e qaso bi destê Cemîlayê girtiye avîtiye li mal mala Ahmedê Xezalê li ba ezî wî da rengîne firar wî. Em hatine dawiya bernameyeke xwe din jî li gundê Pîrsolanê, gundê dîrokî, gundê xwezayî, gundê ku jiyana wê germ û delal û jiyaneke gele gele xweş. Me ji îro li gundê Pîrsolanê me hingî gilî gazindê dengbêjiyêt, me reng û dengê xwezayê, me nava jiyanê de ji we re tiştê xweş parve dikir. Ya gundê ku Pîrsolanê ji pêşkeşvaniyê de ji wiha qas. Bi hêvî û baweriyê bernameke din xwe baş binêrin.